Dozger beraeta Alî Çevenê ku di roportajeke kolanekê de gotibû ez ne Tirk im xwest lê dadgehê sê sal cezayê girtîgehê dayê. Serokê Komeleya Pêşengên Kurd Alî Çeven di roportajekê di hevpeyvînekê de li kolanekê gotibû ez ne Tirk im û paşê bûbû hedefa êrîş û gefan. Alî Çeven piştî wê hevpeyvînê bi hinceta ku propaganda rêkxistina çekdar ya terorê kiriye hatibû girtin heta niha jî girtiye. Doza Alî Çeven li Dadgeha Bîstemîn ya Cezaya Bingehîn a Küçükçekmecê hate dîtin. Tevî ku dozger daxwaza beraeta wî kir jî lê dadger biryara ceza dayê de. Dozgerê ku niha berhevkariya dozê dike diyar kir ku delîlên têr yên ku rê bidin cezadanê nînin, xwestibû Çeven were berdan. Lê dadgehê daxwaza dozger ya berdanê red kir, sê sal cezayê girtîgehê li Alî Çeven birî. Parêzer ew biryar şermezar kir. Parêzerê wî Subhî Ozgen li ser hesabê xwe yê medyaya civakî diyar kir ku tevî dozger daxwaza berdanê kiriye jî dadger biryara ceza dayiyê de û wî ew biryar şermezar kir.